Em wek Meşfa Kobanê em rojane 260 qismî îyadata dûrê sedî 150 îsafê em istiqbal dikin. Nexweşê me bîtir zarok in. Te dî di vê demê de wek te anî ziman av ne pak e. Îder wê va zariyana îshalat, îqiyaat çêdibin. Mazû tune ku ew ava were kelandin mesela ser argî, sobê, ser tiştekî tune ye, kerebe tune ye ku va ava eqem bibe. Av jî bîtirî bîran e. Em pir tirsa me ku nexweşîne yanî em dibê wek epîdemîye yanî ew bê çê bibin wek kulêre çê bibin nêv mileta. Niha te dî milet hinek camiya de ye, hinek di heya mithefê de ye, xaneyê mithefê yanî Miletî me gî zane ku tişt bû mithef yanî taybetmendiya ke mithefê heye yanî piştî şerekî û ewekî yanî tiştek lê tune ye milet wir da jî hê fe nexweşî xurê pir derketî bi erebî jî dibê cereb ew nexweşî jî pir întîqal dibe yanî zarokek kanê 10 zarok va vêxê yek ji malê kanê kulfetkî vêxê yanî kêmbûnê derman kêmbûnê mueqîmata kêmbûnê Yani tiştê hane rojane em bên ku milet pê kar bîne ewna pir kêm in. Ew tiştana tune ne. Yani hîro bû 23 ro yani 23 ro av tune, kerebe tune, enternet tune. Yani ku ez were bîm çi gî tune. Yani dibînin yani wek ragihandin wek sazî em bîn tişkî zanin ku va tişta hîro tune ye. Kêmbûnê derman, kêmbûnê pêdivî jiyanê yani ên vî rojane tiştek tune ye. Niha av wextekê dihat av klor diket demê teqîn dibû şiklekî yanî zirara xwe tune bû. Niha avî bîran e bîtir ê bîran e avî bîra jî serf sehî Cem me meselen bîr ortî bîrê û ser sehê ez vê gotinê rojane dibê mîtroke mîtro nîveke. Fe ey tesrîb çê dibe dige avê. Va ava yanî mumkin e tîfo kevin, kolêre kevin, yanî nexweşî pir bi avê neqil dibin. Yanî heta nexweşî hene meselen havînê bîtir yanî rojê pêş em dibî ku germayî çêbe dibe leşmanê entîşar dibe yanî pir wê nexweşî ne yanî wek epîdemya em jê re dibên lûga ilmiye yanî ino pir weba ekibê ye.